Navê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Sûriya Şaxê Şamê. 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî li hemî dildar û evîndarên zimanê Kurdî pîroz bê û li her Kurdekî bi zimanê dayikê daxivê seranserê cîhanê pîroz bê. Yek milet yek miletek bi dirêjahiya mîjowê ne şiyane û ne şên wekî netewa Kurd dewrûberê wa hemî dijmin û dijminkariyê di beramberê Kurda dihîne kirin zimanê xwe biparêzin ji navçûyînê heta nûke kar dikin ji bo pêşveçûna zimanê xwe yê şirîn. Em li vê dê li ser goristana zimanzan, siyasetmedar, şoreşger û neştîmanperwer û danêrê elfbêya Kurdiya Latînî Mîr Celadet Bedirxan.